Baş ew xanî ku ew operasyon lê pêk hat û ew êrîşkarê ku li Rheynê piştî êrîşa Rheynê Rheynê hatibû tawanbarkirin li vî xanî hatiye girtin. Operasyon demeke dirêj dewam kiribû. Tê gotin ku beriya çar rojan polîsên Stenbolê heman daîreya rû vê daîre yanî xanî rû vî xanî kirê kirine. Polîs li wê derê mane ji ber ku demeke dirêj e wan cihê wî tespît kiriye. Vê şevê jî do bi şev saet dora 11 nîvan operasyonê dest pê kir. Di vê xanî de di vê malê de bi wî kesê êrîşkar re çar kesên din jî hatin binçavkirin. Yek ji wan jî welatiyê Iraqê tê gotin ku ew kes ji Iraqê ye. Sê jin jî yek ji Somalî, yek ji Misrê û yek jî ji Senegalê ye. Operasyon bêyî ku gule bêne teqandin an jî çek bêne bikaranîn encam da û di dawiyê de jî ew kes bi zindî hate destxistin. Wekî hûn jî dibînin ew tiştê ew jinê ku li vê derê diman tiştê jinane we cil û berg betanî û tiştê ku li vê derê li ser radizan ew kesî di hundirê vê odeyê de hatiye girtin, di vê jûrê de hatiye girtin. Niha jî polîsên Stenbolê medya xebatkarên medyayê girtin hundirê vî xanî. Di hundirê xanî de zor bêhneke xerab jî heye. Xanî gelekî qirêj e. Tê gotin ku sê meh beriya vê ew xanî hatiye girtin ji aliyê ew kesê welatiyê Iraqê ve hatiye girtin. Ez dixwazim hinekî metbaxa vî xanî nîşanî we bidim. Ew mutfaxa wî malê ye wekî hûn jî tiştê ser dezgeh dibînin. Gelek tiştê xwarinê ewa rêçe rêçarêke ew jî firaxên wan û her wekî din di wan dolaban de jî gelek alavên malan alavên mutfaxan hene xuya ye ku demek dirêj e li vê derê diman. Tê gotin ku ew kesa beriya sê mehe ketiye hundirê vî xanî lê pêdiviyên malê û pêdiviyên ew kesa ji aliyê sê jinan ve wan jinan ve dihatine dîtin. Ew der sîteyeke mezin e gelekî Mal di hundirê vê sîteyê de hene. Em niha li gel kesekî cîranê wî qatê bin yek diman bi wî re me qise kir. Wî jî got beriya sê meha ew xanî hatiye girtin. Kesê ku li vê derê di vê sîteyê de rûdinin kesên xwecihên vê derê bi mifteheke taybet dikarin têkevin hundirê vê sîteyê. Ew mifte jî ji aliyê rêvebirên sîteyê ve tê dayîn tenê di destê kesên ku di vir de rûdinin. Wê hebe lê ji ber ku ew kesê Iraqî xwedî wê mifteyê bûye ew kes jî bi wê sayê ketiye hundir. Rawîn behsa zarokekî jî dihate kirin ku li gel wî kesî bûye. Zarok zarok çi pê hatiye gelo? Belê dihate gotin ku zarokê wî kesî li gel wî bûye bes doyê var di operasyonê de ne li gel wî bûye. Beriya demekê Beriya demekê hevjîna hevjîna wî yanî pîreka wî hin agahî dabûn polîsan û wî gotibû ku wê jinikê gotibû ku ew kurik li cem bavê xwe ye bes do êvar ew ew zarok nehatiye dîtin lê waliyê Stenbolê nîşa daxuyaniyek da wî jî da zanîn ku wê zarok destê dewletê de bin û dewletê ji wan xwedî derkeve. Ew jî lîsteyeke xwarinê ye ku hatiye çêkirin bi erebî û tirkî hatiye nivîsandin, kişnîş û sirbît û gûz û maydanos û nane û her wekî din tiştên metbaxê li vê lîsteyê hatine nivîsin ku ew jinên ku diçûn Rawîn kesek ji cîranan li wê derê heye gelo behs bike piçekî çûn û hatina wan çawa bû, pêwendiyên wan li gel xelkê hebûn tunebûn, tirkî zanîbûn nizanîbûn? Cîranekî wan ê qatê bin em pê re axivîn kesê ku li vir diman bi tirkî nedizanîn tenê ew kese êrîşkar bi çar zimana dizanî bi çînî û her wekî din bi ozbekî û rûsî û erebî dizanî lê ew ke jinên din bi tirkî nedizanîn wan da zanî ku tu guman nekirine ji ber ku di nava vî siteyê de gelek kesên din ên biyanî jî kesên ereb û her wekî din kesên çêrmeş di vê siteyê de gotin ku têne hene li vê derê dijîn ji ber wê jî tu guman nekirine ku li vê derê kî heye bes demeke ku ev avahî dihate şopandin ew sîte dihate şopandin ji aliyê polîsan ve ji xwe polîsan hema daîreya rû vê malê yani mala rû vê malê kirê kiribû polîsên sivîl li vê derê diman beriya çar roje jî operasyon ya rast dest pê kiribû lê ji ber ku têkiliyên wî bêne bidestxistin Bê zanîn bê ka ew kes bi kê re diaxive, kî diçe vê malê û tê operasyon ma do êvar, do êvar operasyonê dest pê kir. Belê ew jî tiştên makyajê ne, tiştên ku wan jinan bi kar dianîn. Vê saetê ji ber ku operasyon bi dawî hatiye û êdî bi encam bûye bi destûra polîsan xebatkarên medyayê grûp bi grûp hildigirin hundirê vê malê. Em jî bi wê destûrê gihîştin vê malê. Ew jî komekî jinan e di hundirê vê malê de. Gelek Belê Rawîn. Belê. Gelekî Hinekî dixwazim jûrê nîşanî we bidim. Ew jî hundirê jûrê ye. Ew sarincek li vê derê ye. Di sarincê de jî gelek tiştê xwarinê heye. Wekî hûn jî dibînin mirîşk û wekî din ew jî Mal tenê ji wê mal tenê ji wê odeyê pêk tê. Birinc. Yek ode ye tenê Rawîn. Na ji ber ku niha ya rast nêzikî nêzikî na du du jûr û saloneke binir ev der jî serşoya wê malê ye ev der serşo ye her wekî din du jûrên din ên biçûk jî hene du jûr û saloneke ev der lê ji ber ku medya bi hev re nêzîkî sed kes niha di hundirê vê malê de Ev jî dîsa tiştê makyajî û tiştê jinan e. Dolabek lêre ye. Belê. Gelekî cilên wan jî di hundirê vê dolabê de ne. Binêrin ew jî dîsa tiştê jinan. Belê Rawîn gelekî spas ji bo wî zanyariyên ku Rawîn Sêrk ji.